Îşev jî dîsa dora te digerim. Gewre, gewra min, destê xwe bide destê min. Gewre, gewra min, ez te nebînim bêhalim. Gewre, gewra min, destê xwe bide destê min. Gewre, gewra min, ez te nebînim bêhalim. Ah gulê gulê gul neda min gewra min, gewra min. Ah gulê gulê gul neda min gewra min, gewra were ba min, gewra min, were ba min, gewra min. Düneyê ez dinalim, düneyê ez bêhalim. Ah dilê min şewitî şev ji dîsa dora te digerim. Gewre, gewra min, destê xwe bide destê min. Gewre, gewra min, ez te nebînim bêhalim. Gewre, gewra min, destê xwe bide destê min. Gewre, gewra min, ez te nebînim bêhalim. Gewre, gewra min, destê xwe bide destê min. Gewre, gewra min, ez te nebînim bêhalim. Gewre, gewra min, destê xwe bide destê min. Gewre, gewra min, ez te nebînim bêhalim. Gewre. Serê kanalên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja em bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberê we ne. Em ê pêşî spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Fatma Işık deng û dilê te sax be, mala te ava, muzîkşerê me Alî Ekber Ergün, Muhammed Ridvan Irga, Sayim Erten mala we ava, dest û dilê we sax be. Bineng Ezîz, di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser nexweşiya zarokan be. Em îro li ser vî bisekinin û biaxivin. Niha li gel min mêvanekî min ê gelek qedirbilind û hêja heye. Bi destûriya we ez ê bizvirim mêvanê xwe û pisporê nexweşiya zarokan Doktor Birêz Marûf Çelîk. Mamoste tu ser çava ser sere hatî. Ser çava. Baş in înşallah mamoste. Em sayê we dixwazim. Em jî pir baş in. Gelek spas dikim mamoste. Hûn hatin li vir ji ber vê jî ez spasdar im mamoste we me neşkan. Mamoste em bi kurtasî te nas bikin. Marûf Çelîk kê ye, ji ku ye, çi karî dike kerem kir. Dixwazim serê axivîya xwe de ez silavê xwe bişênim. Kerem kir. Kerem kir. Sêrciyê TRT Kurdî ya tevare inşallah. Teala inşallah roja me teva sihet û afiyetê derbas bike inşallah. İnşallah mamoste. Navê Marûf Çelik. Ez ji Mecdînê me. Ji qezawê Kerboran. Ser çava. Li vir silavê xwe Kerboran re dişînin. Doktorê zaroka me, pişkê zaroka me li Stenbolê. Belê. Musteş yani nexweşxane Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi. Çend sal e mamoste hûn doktor in? Yani ez 23 sal doktorum. Maşallah mamoste ciwan in. 3 sal doktorum û ez 13 sal jî Stenbolê me. Mala we eva. Mamoste li ser vê mijara me ser nexweşiya zarokan hevalê me veterek amade kirine. Bi destûriya we pêşî em vetera xwe temaşe bikin. Paşê dest bi pirsê xwe û mijara xwe bikin. Dibe? Spas dikim. Belê bîner nezin nayê vetera me were ser ekranê me pişt veterê em ê dîza bi hev re bin. Kerem kin. Di heyama pitik û zaroktiyê de zarok bêtir bi van nexweşiyan dikevin, wek bêhntengî ango astim, bronşît, serma, ta, grîp, nexweşiyên riya bêhnê, nexweşiyên emel û rêviyan, xura dest û piyan, bêmade ango xwarin û vexwarina xwarin û avê û her wekî din. Îja em ê zarokên xwe çawa ji van nexweşiyan biparêzin? Zarok herî zêde bi kîjan nexweşiyan dikevin? Zarok zêdetir kengî nexweş dibin? Li gorî demsalan çek û kincên pitik û zarokan divê çawa bin? Divê zarok ji şewban çawa bên parastin? Ji bo ku zarok zêde nexweş nekevin divê mirov çi bike? Di xizmet û nêrîna pitik û zarokan de rola dê û bavan çi ye? Perwerdeya malbatan li ser xizmeta pitikan çiqasî giring e? Ji bo zarok û mirovên bi tendurist bigihêjin rola dê û bavan û malbatê çi ye? Wextê pitik û zarok mezin dibin divê malbat çawa tevbigerin? Malbat herî zêde divê bala xwe bidin kîjan aliyê pitik û zarokan. Li gorî meh û salan divê xwarin û vexwarina pitik û zarokan çawa be? Li gorî meh û salan divê pitik û zarok çend saetan rakevin? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê tê ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerin ez û hêja. Îro em ê li ser nexweşiyên zaroka biaxin. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê fikir, raman an pirsê xwe ji me re bipirsin, dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsApp em e 0526 657 53 62 0526 657 53 62. Ger hûn jî amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em bêjin dubare hûn bi xêr hatin. Serçava, îsa merheba serçava. Mamoste gava ku meriv qala nexweşiya zaroka dike ez dixwazim pêşê vî bipirsim. Li gorî mezina çima zarok zêdetir nexweş dikevin, çima wisa qels in? Kerem kin mamoste. Serçava. Em halo zanin vêga zarok wextê ku çê dibê, tebî xwe zikê diya wa da neh meha wa dihêlê. Û piştî vê nake xwe tala we xulq dike çê dibit. Zarok aslında ney tam sağlam a. Belê. Yani û tendirtiya wî ne tamam a. Çawa em bêjin zarokê ku nû çêbê nikarê bimeşê, nikarê biaxivê. Jê re wextek lazim a. Em bêjin gereka du sal sê sal derbas bike heta xweşik bimeşê. Em bêjin heta wextekî gereka biaxivê. Ev sîstema bergiriyê ye em bêjin ku em Tirkî em bên bağışıklık sistemi a zaroka. Heta wextekî zehf zayîf e û zarok çiqa piçûk bit. Yani em bêjin em halo bibêjin mesela em bêjin zarokê yek mehî ne wek yê sê mehî ye. Zarokê sê mehî ne wek yek salî ye. Zarokê yek salî ne wek zarokê şeş salî ye. Heta em bêjin zarokê şeş salî ne wek zarokê deh salî ye. Zarok çiqa umrê wî hindik bê, çiqa piçûk bê, zehftir ev sîstema bergiriyê ku em bêjin başiqa wî zayîf. Belê, yan jî pergala parastinê wisa jî tê gotin. Belê, wisa jî bêjin, bêjin zehftir zayîf e. Ji ber viya zehftir nexweş dikeve. Û ya dî jî nexweşiyek ku em bêjin însanê mezin derbas dike, bi rehetî derbas dike, ew bi girantî derbas dike. Yani em bêjin aynî vîrus, aynî mîkrob yekî mezin derbas dike, em bêjin çawa dibe serma digire, pozê wî diherike, dîşe rûya dikuxike, qirka wî piçekî têşê û derbas dibe. Ne hewce herê doxtor jî heta. Ama di zarok de aynî nexweşî dibe sebebê Em bêjin zatûrê. Belê, hê girantir dibe. Bronşitê giran dibe. Divê sebebê ku em bêjin li xestexanê hefteyekî du roja razê mesela em bêjin zehftir pê diteebê. Ji ber ku ev sîstema wa ku em bêjin ev bergirî başiqa wê zayîf e zehftir nexweş dibe û zehftir giranî jî derbas dike. Û adî jî mesela em bêjin zarok ne weke mezin nikarê xwe mêzenê. Yani em bêjin ê mezin yek wî biparêze. Dibe yek wî biparêze. Dibe yek wî biparêze, yek wî muhafaza bikit. Mesela em bêjin ê mezin em bêjin destê xwe bişûyê xwe tişta muhafaza bike, zarok nikarê xwe muhafaza bike. Û çiqa biçûk be jî ev vî biqay dewam dike yani. Belê yek ji me wisa yani ev zarok ev çi hebe davêjine devê xwe ew jî û dibe sedema Ew jî wisa ye, belê yani. Mesela em bêjin destê wî bilewite niza bîr nabe herê destê xwe bişûyê. Ê çawa destê xwe bêxê devê xwe de ê mîkrob genê devê xwe mesela. Mamoste ji bo tenduristiya zaroka dibê paxişî gelek girîng e û dê bav jî rola wan gelek zêde ye li vir de. Em ê niha pirsa rola dê bava jî bikin pêşiya wî mamoste te got û tenduristî di zikê diya wan de dest pê dike. Belê û çiqas Em dikarin hinekî vî şîrove hinekî vekin mamoste. Belê yanî ev ya heqîqetek e yanî em bêjin îro yanî tenduristiya zarok ji ji serê hemlê dest pê dike. Heta em karin berî hemlê jî bêjin. Gelek Çawa? baş. Yani îro em bêjin wextê ku dê çiqa ew bi xwe tenduristiya wê baş bit, ew bi xwe saxlam bê, zarokê wê jî wisa saxlam bê. Yani em halo bifikirin, mesela em bêjin wextê ku dê em bêjin berê hemlê siheta wê, tenduristiya wê baş bê, em bêjin xwîna wê tam bê, vîtamînê wê tam bên, kêmayekê wê tune bit, ew zarok jî wisa yê baş bê yanî. Û di hemlê de wextê ku em bêjin taqîbekî baş hebê, Kontrolekî baş hebit û dêr xwe mecdênê li xwarina xwe, li vexwarina xwe li xwe binêrit. Ew hemî jî pirtir ba derbas bê û zarok zehftir saetayê hebê jî. Mesela em bêjin wekî em mîsalekî em bêjin. Em bêjin zarok wextê ku zikê diya xwe de dêr xweşik xwe mecdênê kêmaya hesin demir em bêjin pê re çênebit ew zarok jî piştî ku çêbê jî heta şeş meha jî îhtiyaca xwe ji dê digirê. Ama wextê ku em bêjin hê dikê diya wî de, diya wî kêm e, nikarê bidî de. Yê wî kêm bî. Em carna lê dinêrin. Bebek çê dibe di meha duwa de em lê dimêjin xwîna wî kêm e. Çima xwîna wî kêm e? Çunku hesnê wî kêm e. Yani ji kêmbûna hesin xwîn dê girtiye wî. Ha ji dê çunku ji dê nestandiye. Yani wisa bifikire însanekî em bêjin tê bê yê herê ji xwe re bişuxulê pere kar bikit. Tê bê ez ê perê salekî bêxime berîka wî de çunku heta salekî nikarî bişuxulê. Ema wextê ku têra du meha kire berîka wî de piştî du meha perê wî xilas bê û karê bişuxulê jî yani. Yani bifikire yani em bêjin zarok du mih ye Nikare ji derve goşt bixwe yani madê ku tê de lê hewce be nikare. Nikare bigire. Muhtacê şîrê diya xwe tenê. Ê şîrê diya wî de hesin kêm e, vîtamîn kêm e û di zikê diya xwe de jî hin digirtiye. Û çaxê tengasî dertê. Tabii tengasî derdikeve. Mamoste em hinekî li ser girîngiya şîr bisenin. Bi taybetî jî van demên dawî de hinekî yanî eva derketiye holê jî dê zêde yan zarok nagire yan dê zêderanê şîrdayîna pitikan gelek kêm bûye. Ev sedema wî çi ye? Yan jî girîngiya şîrê dayikê çiqa muhîm e em wî bêjin. Yani rastî em yani ev ya li hemî derê dinyayê. Belê. Yani em bêjin li gunda jî û li bajarê mezin jî, em bêjin li Çînê jî, ji Rûsya jî, ji Ewropa, li Amerîka, li dinyayê tevî hemî însan di vê de yek fikir e ku çawa zêr yani şîrê dayikê ji zarok re zêr e. Tiştekî ku pê re bê qiyaskirin jî tund e. Yani tu nikare bêjî em bêjin zêrê dayikê qîmetê wî heştê ye, ev mama dî, ev bes ev xwarina dî em bêjin qîmetê wê 40 sihe yanî. Nayê qiyaskirin yanî. Yani ji lema em em bêjin mutlaqa em vê tewsiye dikin. Zarok di şeş mehê ewil de gelek kes şîrê diya xwe bigirin û ji xêrî şîrê diya xwe tişekî dî negirin. Yani şeş mehê ewil de ji xêrî şîrê diya xwe, şîrê dayikê tişekî dî geleke nav xwe, nava xwe. Heta cana însan dipirsin. Yani em bêjin pir havîn e, pir germ e, em avekî nedin, ne avê nedîre. Şîrê dayikê xwe Teala li gorî îhtiyaca zarokê roj bi roj diguherênê. Yani di sê rojê ewil de em helo bifikirin. Di sê rojê ewil de şîrê dayikê ne weke va rojê diya. Şîrekî pir biyax e. Rengê wî jî nexweş. Hewcedariya wî pitikê wî rûnê heye ji ber wî yekê. İhtiyaca belê. Yani em bêjin zarok bi çi heye? Bi va madê ku bergiriya wî quwetî bikit. Di va sê roja ewil de ew şîr heye. Ji lewma mesela em bêjin ew sê roja ewil şîr ne ku xwarin tenê ye. Yani madê ku wî muhafaza bike li qarşê vîtamîn jî gelek nav gelek vîtamîn gelek yani weke zêr em bêjin bî vîtamîn. Yani îro şîrê sê roja ewil Ku tu bi pera bifiroşê dikarî em bêjin qedehekî bidê milyonekî hêja ye. Û qasî bi qedre ye. Girîng e. Û doktortî de wextê ku cana mirov muhtacê va îlaca dibê em ji wan re dibêjin îmmunglobulîn va heqeten de yanî pir biha ne yanî. Û ji wê jî roj bi roj roj bi roj şîr li gorî îhtiyaca bebek zarok diguhere yanî. Em ha li bifikirin em bêjin di di meha ewil de şîr 80% ava. Belê. Çünkü ihtiyaca zarok zehftir bi avê. Zêdetir bi avê heye, belê. Çiqa dibê miqdarê avê tê de kêm bê yanî. Ji lewma em dibêjin yanî şîr di şeş mehê ewil de ihtiyaca zarok tevî tê de heye. Yanî ne hewceyê avê vexwê, ne hewceyê goşt bixwê, ne hewceyê fasulye bixwê. Tu tişt nexwe bes ji. Tiştek ne hewceyê yanî û piştî şeş meha jî geleke şîr heta du sala xilas bike dewam bikit. Ama piştî şeş meha hino hino tiştê dî jî bixwe. Meriv dikare bide mamoste. Yani piştî şeş meha hino hino em jê re dibêjin. Yani ev mijara gelek girîng e. Heya şeş meha heya ku destê we hat şîr. Bes şîr. Ji şîr xeyrî şîrê dê tiştekî di nedî. Şeş meh şûn de. Şeş meha dîsa dewam bike heta du sal xilas bike. Belê. Ama di gel şîr hino hino bi elmê dê tiştê dî jî. Îcî wextê ku biçe doktor dê dayik çine doktor ji wan re dibêjin. Tê çi dest pê bike, çawa dest pê bike, em bêjin hino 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 mesela em bêjin îro em bêjin zarok heta meha hefta de. Yani îro tişta ku ji xeyrî şîr bigire, em halo dibêjin şîr ihtiyaca wî 90%, 10% ji derve. Tiştekî wilo hindik, em bêjin tu ketî havînê de tê xoxekî bidî de, tê em bêjin hinek sêv bidî de, tê hinek em bêjin mas bidî, hino hino wî bielmîne, hino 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 tê zêde bike. Tiştê xwezayî bi taybetî tiştê xwezayî. Belê û ji piştî du sala jî zêde bû geleke nedî yanî. Belê. Ew jî Dî zirar dibe. Belê. Îdî ez dixwazim vê bêjim. Mesela em bêjin te dê carna dê em vê dibêjin tiştek ku em ji serê em zehf wilo pê mehzûn jî dibin. Belê. Ji gelek sebebê nehêja xek dev şîr dixerin. Şîrê xwe nadê zarokê. Mesela em ez bêjim misal tu lê dimêzênê mesela pîrekek tê dibê wela zarokê min 20 roj diye min dev şîr qeriyaye. Çima te tu wî şîr nadê? Dibê wela beriya hefteyekî ez nexweş ketim doktor antîbiyotîk ji min re nivîsî. Ez antîbiyotîk dixwim, antîbiyotîk şîrê min de ê derbasî bebekê min min nedayê de. Ê min hefteyekî qut kir, şîrê min jî qut bû çû. Belê. Na, yanî. Kêm sebeb hene ku em dibêjin ha di vê durumê de geleke dê zarokê xwe şîr nedê. Ema ji xeyrî vê jî heta ez bibêjim yanî carna nexweşiyê giran jî em dibêjin bila dê xwe piçekî biparêzê û dîsa zarokê xwe şîr bidî. Xwedê neke em bêjin dê re çi heye werem hastasî heye. Nexweşiya weremê heye. Ewa A bila mesela em bêjin maske bêxê ber devê xwe de û wê şîr bidê çunku di şîrê wê de derbasî wê nabê ew mîkrob. Yani dîqat bike. Yani tu grîb bûyî, tu antîbiyotik dixwî, tu tiştekî dî dikî. Yani kêm sebeb hene. Û heqeten jî dixwazim vê jî bêjim. Ana mesela berê insan dixapandin. Bi şîrketa, bi fîrmayê mezin wekî insana re pêjin yani sankî şîrê dê ne bi qîmet e. Mamana nû derketina, pir qencin û halo ne halo ne pijin reklam dikirin. Heman vîtamîn heye, vîtamîn heye gelek zêde. Tune. Tiştekî nayê gotin. Îro ez misal ez bêjim. Dewletekî wekî Îsvîçre yanî di şeş mehê ewil de pîrekê ku şîrê diyê tenê din ji xeyrî şîr tiştekî nadine wan 78% in. Ji 78% gelek zêde. Aha yanî oranekî baş e. Ji şîrê diyekê tenê tiştekî başka nadin yanî. Ema li Tirkiye ev oran çiqas e? Ev çend e mamoste min wî merak kir bi rastî jî. 22%. Gelek kêm. Mana vê çi ye? Yanî ji sedî Em bêjin nêzîkê heştêyî, 78 însan di şeş meha ewilî de şîr nadine zarokên xwe. Hefteyekî diyê de qut dike, mehekî diyê qut dike, du meha qut dike yanî nezanitî jî heye di vir de yanî. Yanî dê mesela em bêjin geleke bixwênê, bizanibê ji ji xeswa xwe, ji diya xwe, ji xaltîka xwe, û mezinên xwe rê nebin mezinên xwe bila Ez ê çawa şîr bidim? Û di vê de tiştekî dî jî heye aslında tiştekî ev tiştekî tabiî ye aslında. Yani îro heywan bîla yani em bêjin canê tev zarokê xwe şîr dide. Rast e. Ne hewce zehf bielmê jî aslında. Ama mesela em bêjin îro em cana vê dibêjin mesela dê çawa ji bo xwe xwarin dixwe ji bo xwe tiştekî divexwe geleke ji bo zarokê ku şîr dê jî tiştekî bixwe vexwe. Yek ji bo xwe yek jî para zarokê xwe. Yani em bêjin xwe xwe heke em bêjin sibê paş taştiya xwe kiriye. Belkî heta nîvro nexwê. Ama Kerem kir. Malam bar kir ji yaylan da lê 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 hevalê Genim zer bûm ji gulyan da oy lê min çavreşê Gundê gundê te gerima ez ê ketim jajuryan da lê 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 çavreşê lê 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 hevalê lê lê. Ketim ji nadara oy le min cana min Ez ê qîmêşî te nabim Kotî bimir ji berda tu lê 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 hevalê lê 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 rindikê lê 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 çavreşê lê. Ez ê qîmêşî te nabim Kotî bimir ji berda tu. Lê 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 hevalê lê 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 rindikê lê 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 çavreşê lê. Saet xweş, deng û dilê te sax be mala te ava. Belê mamoste te got tenduristiya zarokan di zikê diya xwe de dest pê dike ê beriya wî jî. Dest pê dike paşê te qala girîngiya şîr kir ji bo û parastina pergalê jî gelek girîng e. Xeynê wî mamoste ji bo tenduristiya pitikan em ji xwe em ê mamoste meh bi meh em ê herin. Tamam. Yanî me di canbûnê de dest pê kir heya ku bibe xort û xame em ê wisa herin mamoste. Wekî dinê çi hewce ji bo zarokan pitikan em wisa bibêjin bi taybetî? Yanî yek me got ya ewil em bêjin yanî şîrê dayikê. Yanî şîrê dayikê heqeten ji zarok re ji pitika re wekî wekî zêr e yanî. Ti em bêjin alternatîfê wê jî tune. Dibê yanî tiştek ev ya noxte ya duwa jî aşî. Belê. Em bêjin derzî aşî pir tiştekî muhîm e yanî ji zarok re ji pirtika ji wa re ji pitika re. Aşî jî yanî bi taybetî her du salê ewil de. Belê. Yanî ev ya vana pir muhîm in. Em karin ser wê piçekî biştexilin. Yanî aşî çawa ne? Kerem ki mamoste kîjan aşî çend mehî da lê dikeve mamoste Yani wan hala jinekî bêjin, vekin baştir dibe. Aşî tebî vêga aşî aşî gelek in. Mane mesela bêjin aşî mana wê ev e. Ev zarokê ha yani esla em aşî em karin bêjin wekî aql e. Belê. Yani bifikire neyarekî te heye, tu neyarê xwe nas nakî û tu haziriya te pê re tune. Tu ji xwe re rûniştî, neyarê te tê li ber çavê te mala te xira dike te dikuje. Hê wî nas nake. Ha tu nas nakî yanî. Ama ev însan hê neyarê xwe nedîtibit, tu neyarê wî pê dizanî. Belê. Aha tu dibê deqena wextê ku neyarê wî hat, hê Xwe dûrayî va, biparêze. aha haziriya xwe bike, xwe biparêze, hê neyarê wî wî nekuje, ew neyarê xwe bikuje yanî. Yanî aşî ev e. Ji lewma îdî aşî jî li gorî ekonomiya dewlete re. Mesela ez halo bibêjim beriya 30 salî aşiyê me çend bûn? Pir hindik bûn. Pir hindik bûn aşî. Pir hindik bûn yani. Mesela em bêjim misal ez bêjim hepatît tê bîra min beriya 25 sala hepatît programa dewletê de tune bû. Ê zengîn bi çû ji xwe re eczanê dikirîn û perê xwe dikirîn diatin çûn aşî lê dikirin mesela. Ê feqîr dimeyzanin ê zengîn dikirin mesela. Îro em bêjin ez misal bêjim weke em bêjin werem aşiya wê weke em bêjin hepatît em bêjin qarma bêşlî em ji wan re dibêjin mesela ev hemû fîlûz înfluenza ye weke em bêjin menenjît e weke em bêjin ev zikçûyînê ye wekî vana de van aşiyê hanê de îro dewlet vana bê pere dide yanî. Û çawa zarok em bêjin ez mîsal bêjim zarok wextê ku çê dibe roja ewilî çawa em teslîmê diya wî dikin hê de roja ewilî de saetê ewilî de aşiya hepatîtê dibe yanî. Sê cara çê dibit şeş meha ewil de cara roja ewilî çê dibit û piştî mehekî çê dibe û piştî meha şeşa çê dibe. Tê aşiyê dijî herê aşiyekî wextê wan heye. Ya aşiyê sorka heye em bêjin ê hepatîtê heye van aşiyana. Van aşiya tev jî Nexweşîneke wisa ne ku ew nexweşî zarok nekujê jî wî seqet dihêre yanî. Di van aşiyê ku hikûmet ana dewlet çê dike ez mîsalekî bêjim mesela em bêjin werem. Yek em vê werem aşî nekinê çawa bit? Tê cem yekî rûnê tê bêhna wî bi nefesa wî tê weremê jê bigirê û wicûda te wî nas nagirê ew mîkrobê herê singa te de cî bigirê ê zararekî mezin bidê singa te. Tê wextekî lê mêzenê ev însanê her dikuxuhê ateşê wî pir çê dibê baş nabê tê biçê doktor doktor bê wela kezaba te hevqasî zarar dîtiye yanî axcigerê te hevqas zarar dîtiye û divê te neh meha jî dewama îlaca bixwî. Piştî neh meha te îlac xwar hênûka tu wê mîkrobê dikaribê te van baş bû ama ew zarara ku kezaba te dît çû. Ew xisar li ser disene. Na yanî em bijin kezeba xwe te ji sedî se, ji sedî heftê, ji sedî heştê te winda kir çû. Bifikire yanî zarokekî deh salî ye werem derbas kiriye weke wek însanekî şêst salî ye. No yanî însanekî heftê salî ku dibê kaşekî de dibê bêhna min çikê. Nikare. Bifikire zarokekî 12 salî ye dibê bêhna min çikê. Çunku nefes singa wî akciğere wî ji sedî heftê, ji sedî heştê zerar dîtiye. Em bêjin hepatît ez mîsalekî bêjim hepatît mîkrobeke ku însan digirê di kezeba wî reş de cih digirê û piştî 15 sala 20 sala dibe sebebê an em bêjin sîroz nexweşiyê ya dibe sebebê seratan, kanser. Lewma mesela van mutlaka divê însan aşî bê yanî. Di van salê paşî de gelek însan yanî aşî zerara wa heye, dua de madenê nebaş hene. Mixabin ew nekî. Ev dibe, ev dibe. Ez dixwazim rehet vê bibêjim. Wellahî em zanin bin ew madê ku em ji wan tirsin ji aşiyê zehftir em bacana de dixwin. Em maqarna dixwin, em tu dondurma dixwin, zarokê xwe tu jê re çikolata tu kirê zehftir dite yanî. Yanî tu dolayısıyla tu ew kî tune yani. Yani halu ji tiştekî ku mor bê ji sedî sed fayde ye û hiç zerarê tu tiştekî wisa jî tune. Ama ev insanê her halu dibifkirê ev aşiya ha tu carekî lê dixê. Belê. Yani îro tiştekî wilo zerarekî wilo maqul tune yani. Ama karekî pir mezin heye yani. Karekî ku tu nikarê pêx bikê. Ji lewma ez vê tewsiye dikim. Wextê ku em bixwazin zarokê me tenduristiya we baş bit, li qarşiyê gelek nexweşiya bêne parêstin, divê geleke em di wextê wa de aşiya we bikin. Êdî zaten çawa zarok. Bijîşkên malbata bin kontrola wan de dibe. Belê çawa wextê ku piştî ku wîladeta wî çê dibê defterekî dine wa di wê defterê de beliya kîjan rojê dîroka wî ser dinivîse gazî dikin ser. Noqteya û noqtekî dî jî mesela divê mesela parastina zaroka de paqijî pir muhîm e yanî. Yanî paqijî paqijiya zaroka piçek pir muhim e. Noqtekî dî jî di parastina zaroka de hemberê nexweşiya wan de ku mirov bibêje xwarin. Xwarin û vexwarin. Xwarin û vexwarin ji dî terefa ve jî yanî. Yanî xwarinekî baş ku em bêjin xwarinekî bi hevsengî tenduristî bixwî û eynî zeman de tiştê zerarlî jî nexwî. Tiştê ku jê re ne baş jî nexwî. Yani didê cara mirov dibê çima bîm qemî dike ê dibê zarok dixwaze. Dixwazin. Tam zarok dixwaze zarok nizanî ama qeytî jî nizanî. No. Yani vê bibêjin tiştê hazir gerçekten yani po bêjim vêga yetkiya me hebana Cumhurbaşkanı me min milê sax bikiran. Gutana qedehî bikiran. Yani îro insan dixwaze tiştekî hazir. Belê. Na yani heta ji dê bav Jermanê rehetiya wan tê yanî çawa ez bêjim ji bo zaroka aş bikin. Ama zarbe çiqa tehlîka wê heye. Gelek zêde. Ji li ser vê ez dixwazim girêd me cihekî din ê. Li ser tenduristiya zarokan perwerdehiya malbatê çiqas girîng e. Yani li ser vî axaftina xwe xilas ke paşê bersiva vî bide yani dê bav jî bizan min rola wan çiqa li ser tenduristiya zarokan heye. Belê yani ku divê de yani em halo bêjin vêga tiştin jî hene mirov nikare ispat bike. Min. Yani em bêjin îro zarok tê dibê 13 salî nexweş dikeve çê nexweşxanê tehlîlê wî digirin dibê wela tu lösemî. Em bêjin kansera xwînê mesela. Mixabin. Gelek nexweşî hene. Yani çira mesela îro em, em zanin ku gelek madê zararlî hene bada. Yani ew cana te te marketê tu dikanê tişek jê re dikirê, te tişekî hazir jê re dikirê zaten serê dinivîsinin yani. Ivana jî divê mirov kes naxwîne. Ez bijim ew ku piştê yani di tişt hene. Mêz nake naxwîne hindirê wî de çi heye çi tine û zanin gelekî wî zanin zirara wî heye mixabin. Belê. Lê belê dîsa ji bo ku zarokê xwe qayîl bikin yan ji bo zarokê wan negirî. Hem ew jî hem jî rehetiyekî ne mantiqlî heye. Çawa ez bêjim? Mixabin. Yani em bêjin îro dê bav ê biçê ji marketê ê goşt bikirê, qîma bikirê, bêne li malê hazir bike em bêjin bêxê kofta. Nema? Belê. Zarok kofte dixwazî. Ama îro dê bav xwe nawestêne çi koftê hazir dikirê. Ew jî heye bav xwe nawestîne. Koftê hazir fabrîka çawa hazir dike wiya? Vê koftê çê dike dibê ez ê gereke şeş meha xira nebê. Ji bo ku ew goşt şeş meha xira nebê û tiştekî din davêje navê. Zararlê têxê navê de geleka okey te tiştên jê mirov nike. Ani hal dibêjim îro tu bi zarokê xwe re digerê işte em bêjin dondurma dixwazê tê tê mecbûrî carekî jê re bikirê yani tê ama tiştên jê hene insan hene yani halo heye yani em bêjin îro ji sedî yek dibikê baş xeye ama ji sedî sed dibikê baş xeye yani hemî tiştê hazir îro em bêjin dêl malê xwarinê çênekê surekî bi telefonê xwarinê bixwazê xwarinê hazir. Avê hazir. Îro em bêjin mesela em hal bêjin em ê meyve sû. Heqeten îro tu çê marketê tu meyve sû dikirê. Meyve sûya ku lîtreke wê çiliye bi şêstiye bi heftêye ne tişekî aqlî ya karê. Tu wê li mala xwe çêkî 150 jî çênakî yanî. Ez dizanim bê ku tu tişekî zehf zararlî tehlîkelî dê zarok yanî ev jî pir muhîm in û gelek nuqta de mesela em bêjin Îro em bêjin keçik mesela çiqa tê em lê mêjinin ev ergenlik em bêjin. Yani kamilbûna zû gelek zêde jî biye mamoste. Gelek zêde biye. Îro dibe sebebê gelek tişta, dibe sebebê ku em bêjin qamawa kêm çê dibe, dibe sebebê kîloyê zêde, dibe sebebê em bêjin gelek nexweş, diyabet em bêjin. Îro tu bifikire zarokekî 8 salî ye tê tansiyonê wî heye. Mixabin. Ez ji bo ku tansiyonê wî tu bin kontrolê de bihêlê te em bêjin tu rojê sê heba tiyê. Te wilo te lê kiriye ku weke bûye însanekî 70 salî yanî. Yekî 70 salî tansiyonê wî zêde bit em bêjin tu rojê sê heba bixwî belkî tu wî fehim bikî. Hema zarokekî biçûk heqeten nawke yanî. Ji ber yanî xwarinekî yanî em bêjin wekî em bêjin dengelî yanî ku em bêjin heta ger bê hemî tişt bixwê ji hemî tiştê xwarina bixwê û xwarinekî bi sihet yanî. Yani erê zarok fêm nake tekrar ya tekrar bikim ama dê fêm dike bav fêm dike gelek em wilo bi bi rehetiyê bi astengiyê neçê da diçe. Mamosta te got yani hevsengî gelek giring e alîkî din jî belê hinek ji bo tê rehetiya wan û tiştê hazir ji bo zarokê xwe dikirin. Hinek jî hinek gelek tîtîzin li ser zarokê xwe. Yani paqişiya wan her tim yani hinekî em çawa hinekî zêde li ser zarokê xwe disekinin ew jî dibe sedema çawa bêjim ew parastina parastina zêde jî ne baş e. Ew jî yani zarok zûtirî nexweş dike ew ji bo çi dibe? Yani ev jî heye yani ilmî olarak jî ev ya serê xebitîne. Aileyê ku Zarokê xwe zehf zêde diparêze. Belê. Yanî nahêlê serma bigirê, nahêlê mîkroba bînê, naçe cem mala xelqê, xelqê. De vücuda wî, bedena wî weke em bêjin haziriya xwe bike yanî xwe biparêze yanî. Ew ew zarok wextê viya nebînê hata 15 salî hata 20 salî ê mecbûrî derkeve nav xelqê derkeve çarşiyê soqaxê bigerê ê wî nexweşiyê bibînê. Ê wisa çawa çêdibe em lê dinêrin zarokekî 15 salî ya nexweşiyekî rehet girtiye ama lê bûye zatûra. Giran derbas kir. Çima? Çunku biçûkatiya xwe de nedîtiye. Yani ew denge em dêjin ya. Belê. Ne tam dev jê jî biqerê ne baş e. Bila nexweş bikevê. Bila daîmî nexweş na. Û ji terefekî ve bila hiç nexweş nekevê. Na yani divê weke em bêjin denge divê de hebe yani her du terefa jî. Mamosta wisa bêjin dibê yani malbat dê û bav herî zêde bala xwe bine çi li ser zarokê xwe ji bo tenduristiya wan a? Ji bo tenduristiyê min got yani ev noqteyê ku me gotin yani ser vanan bisenin ev noqtekî muhîm e û noqtekî dî jî mesela carna dêvbav zehf emîntiya wa bi doktoran nayê mesela. Ew tişekî dixwazî. Yani halo bifikire te zarokê xwe te keçika xwe anî cem min muayene kir. Min muayene kir min got elhamdulillah tişekî wê tune çi wê heye. Hinekî zekimî bûya, grîp bûya. Em bêjin zikê wê diçê. Rojekî du ev îlacekî basît em bêjin bitiye xilas. Ama tu nebê illa bi antîbiyotîk binivîsene. Vê bin vê vana muhîm in. Û noqtekî dî jî carna tişt normal e aile zehf zêde israr dike ser tiştna. Yani her kes dixwaze zarokî piçekî qelew bê. Zarokî wî Nek qama wî dirêj be, bejna wî dirêj be. Yani mesela tiştî tebîî jî heye. Ew jî divê mirov ser viya bisenê mesela. Îro wextê ku te zarokê xwe Te kurê xwe, te keça xwe bire cem doxtor, muayîna wî kir, tehlîlê wî girt. Ku elhamdulillah yanî. Tiştekî wî tune. Normal e. Ama tu dixwazê du metre bê, ne lazim e du metre bê. Tiştên jê hene em bêjin îro divê wana jî ew bikin. Û nuqtekî dî heye, mesela em bêjin zarokê ku li gorî hevalê xwe kîloyê wa kêm em bêjin. Belê. Yanî îro doxtor dibêje wela ev zarokê he ku kîloyê wî 30 bana baş bû. 32 kîlo bana baş. Pîvanekî wî heye mamoste yani kêm zêde û ewna dibêjin hinde be baş e ne baş be yan jî bin de ye sedî çend e ew jî dibêjin. Îlmî jî ev heye kes dike. Ew li gorî wesat em bêjin ortalama Belê belê kêm zêde. Aslında di tibê de em vê dibêjin çawa ye çetelekî me heye. Belê. Em ji sedî ji yekê heta sedî. Belê. Mesela em em ji qamê bêjim qam. Belê. Ji sed zarok yê ku qama wî en kêm û yê ku qama wî en zêde. Belê. Her siyê ewil em nexweşî qebûl dikin. Belê. Me jî her siya ewil. Ev ya mum ne mumkin e. İlla divê ne bes ev nexweşî ye yanî. Yani ev nexweşiya. Her siyê paşî jî em nexweşî qebûl dikin. Belê. Îdî ji çara heta not û şeşa. Not û şeşa. Ev ya normal e. Normal e. Ama li gorî doktor normal e. Ev li gorî dê bav nikare jê re bêje. Ha mamoste ev tişta jî ye. Mesela le zarok. Ez gotina xwe xilas bikim. Dê û bav çi dixwaze? Bila tam di nîvî de bê, li gorî pêncî bê. Belê. Yanî mesela em halo bifikirin ser em bêjin qama zarok em bêjin. Em bêjin qama wî em dibêjin çi ye? Ji qama di vî umrî de ji sedê heta 130 normal e. Yanî sed jî normal e, 101 jî normal e, 102 jî, 103 jî heta 110 em bêjin normal e. Ama dê dibêje ila geleke 105 bê. Û mesela xwarinê de jî ev e. Îlmî jî ev ya îspat bûye, zarokî ku ku nexweşî tune bê, em bêjin hesinê wa, vîtamînê wa kêmbûn tune bê, doktor muayene kir, wela ev zarok em jî dixwazin kîloya wî 30 bê, ema kîloya wî 27 e. Piçekî zeîf xuya dike. Demirê wî ne kêm e, vîtamînê wî ne kêm e, siheta wî cî de ye, hormonê wî cî de ne. Ev kêmbûna kîlo ti zerara wê tune, carna jî fayda wê heye. Yani aqlê wî kêm nake, zeka wî kêm nake, hafiza wî kêm nake. Tenduristiya wî tişta tune. Na na em cana dê bav re dibêjin. Yani zarokê te mielimê te dibêje fêma wî kêm e. Na nabêjî. Yani çi kêm aye? Acizikî wî heye. Acizikî wî heye tune. Weke hevalê xwendkarê bazdê, zehftir dibê bazdê wela. Zehftir ewaratiya dike. Êna çi dixwaze? Ne me. Mamosta hinek jî dê bavê wan jî bejna wan jî dirêj e, qama wan jî dirêj e û bandorê dide ser zaroka jî. Yê din jî mesela dibê ya wana heman salê bûne ya heman rojê bûne ya wî çima dirêj e qama yan jî kîlo wî zêde çima ya wî kêm e? Tiştekî genel ez bibêjim, an bêjim. Vêga qam ji 85% genetîk e li gorî aîlê çi. Belê. Dê dirêj, bav dirêj, tu çi tu bigirê jî ew kurkê dirêj bî. Tu nikarê wî kin bêrê. Dê kin, bav kin, Tu çawa tu bikişênî jî tu nikarî wî dirêj bikî birê Abdullah. Ev noqte ya. Belê. Û noqtekê dî ez dixwazim yanî vê bêjim. Te dî carna mesela em bêjin zarok têne cem me tênin yanî sed doktor geriyaye. Sed doktor muayene kiriye. Hemî tehlîlê wî hatiye girtin û jê re gotin normal, normal, normal ama dîsa jî israr dike. Dê bav rehet nebûne. Çima naxwe? Çima dirêj nabe? Yani ecan ez vê dibêjim, ez bê mesela tişt çara hemî tiştî ne tibê de yani. Ji dervê tibê jî divê carna min xwe re çareseriya bikê. Mesela wekî çi carekê min jê kir got. Em got zarokê te naxwe çi me naxwe? Xwe Teala mal daye te, xwe Teala mal nedaye we heye. Ê te karê bixwe naxwe. Yê wan nabîne. Bixwe û nîne bixwe here. Erê wala nîne. Em got here mesela pênc zarokê feqîr wa kêfxweş bike. Belkî Xwe Teala îşteha vî jî veke. Ne lazim ille doktor îşteha wî veke. Ha, gelek baş. Belê yani. Gelek baş mamoste saeta we. Min carekê min jê kir û got, min got mesela min jin zarokê xwe bigire bibe nav pênc zarokê feqîr. Em pênc zarokê feqîr dawetî mala xwe bike, ji we re sofrekî hazir bike. Yani ew ê binêre ew çawa dixwin, ew jî bi elmê belkî nedîtiye. Ew jî heye Ew jî heye yani. Yani bi civatî nan nexwe sifra wan zêde qelebalix nebe mamoste îştahî wî venebe. Tabii ew jî heye. Em hinekî ser vî jî bi ser mamoste. Civatiya ser adeta ya. Belê. Yani em her roj dibêjin birayê Abdullah. Vêga zarok gereke li gorî umrê wî hûn pêr muamele bikî. Vêga em her dibêjin mesela em bêjin zarokekî sêmihî ye. Tevî ev zarokê sêmihî nikare ji xwe re tiştekî bike ez ê hemî tiştî jê re bikim. Na. Rast e. Ama zarok ku şeşmihî bû Quwetekî wî çêdibê. Tiştekî bere bihêle. Hinek dêwbav hene zarokê way sê salî ne weke sêmihê hesêb dikin. Nahêlê rabê, nahêlê rûnê, nahê destê xwe bavê tiştekî newe. Nahêlê ew bixwe. Tamam. Yani îro zarok em bêjin neh dehmih ye. Newe. Tiştekî bêxe destê wî de bila bi devê xwe hinekî bixwaze bixwe yani. Ê zarok hatiye sê salî. Mamosta me pênc şeş salî di hîwî mestir hê dayika wan nan dide wan. Ê tamam ê o zaman ya. Yani bi kevçî ya. Ew jî heye. Nan ne deme. Tiştin jê adet in. Belê. Tiştin jê urf in û tiştin jê jî carna nexweşî ne mesela. Û tiştê jê jî yani teqdîra xwe teala ne carna wekî mirov çênabe yani. Belê. Belê. Mamosta hinekî ana gelek nihayî ku dayikên ku me temaşe dikin ana jî baş bizanbin. Mamoste yani gilî gazincê wan herî zêde Zarokê me nan naxwin em çawa bikin nan naxwin îştahê wan çi ne ev çima çêdibe mamoste? Yanî mesela îşta em vê tewsiye dikin yanî ewilî divê zarok yanî herî cem doxtorê zaroka muîne bibe. Ew zarok muîne bû ji qelbê xwe, ji singa xwe, ji zikê xwe, ji cûdayî muîne bû. Ê doxtorê lê binêrê li gorî umrê wî em bêjin şeş salî ye, heft salî ye. Kîloyê wî munasib e. Qama wî munasiba, gelişma wî, eqlê wî, zihna wî li gorî vê qerar bide yanî. Û li gorî vê wextê ku em ihtiyacî dît ê tehlîla bistênî. Mesela em bêjin zarok çima îştiha wî kêm e? Wextê ku hesinê wa kêm bê, hesinê wa kêm bê, kêmbûna hesin hebe, ev dibe sebebê kêmbûna xwînê. Zarok ku kêma xwîna wî kêm bê, em bêjin hemoglobîn değerî gereka çiqas bê gereka 12 bê. Wextê ku kêmê 12 bê, 11 bê, 10 bê, 9 bê, ew zarokê çawa bê ê îştiha wî kêm bê. Yê hereketê wî jî kêm bin mesela em bêjin. Ha, em em mîsalekê em bêjin. Em bêjin B12 vîtamînê, em bêjin D3 vîtamînê, em bêjin ev em bên guatr hormonê, yani tiroid hormonları. Yani li gorî duruma te dî. Yani mesela em bêjin li gorî fahs muayene zarok û li gorî tehlîla mirov qerar dê. Canan mesela dê farq nake. Cana doktor jî heta ku tehlîl nekin zanê. Em bêjin yek di gurçikê wî de sorun hebe. Em bêjin şikayeta wî belkî tune ama sorun heye. Ew jî dibe sebebê ku nexwe yanî. Çunku wî westeyê nê mesela wextê insan biwestê biteebê îştiha wî jî kêm dibe yanî. E mesela em bêjin piştî fahsê, piştî ta muayene bû, piştî ku tahlîlê wî hate girtin, kêmayî hebe ê bê xwîna wî kêm e, çima? Çunku demir hesinî kêm e, ê li gorî wê de îlac bidî de ê baş bî mesela. Ew em lê nêrin îştah jî diguhere yanî. Yani dê dibêje yani bê beriya îştiha wî tune bû. Wala mehekî der îlac xwar, derman xwar. Ênî mamoste ne jî bi zorê nandinê. Ew nabe travma li ser zaroka? Em zorê tewsiye nakin kesî nikle. Yani bi zorî qencî çênabê. Em carna dibêjin ya mesela carna ê dibê çawa bikim biyam nake naxwe em bê mesela em ji pîreka dibêm xwe min tu bikira yek bi zor xwarinê dide tê çi bike jê. Nema tu naxwazî tiştekî vexwê mesela kîfate jê re nayê bi zorê dê te yani yani işkencekî pir mezin e na tewsiye nakin. Ama bi usûlekî baş Cana mirov xeta dike mo dê sebebê ku zarokê mirov xweşik xwarinê naxwin. Mesela wekî te got mesela em bêjin sofra bi hev dûra xwarinê bixwê. Û tiştên jê taam zewq çûkatî çêdibit. Rast. Yani wextê ku te nehêlê zarokê heftmihî neh sêvê bêxê devê xwe da te ew sêva wî te jê re rende kir te cîhaz kir û te kira em bên bulamaç û te wile dayê ku feqîro tu xwê tiştekî tama tiştekî fêm nakê. Sadece fayda wê difikirê. Dibê la zarokê ne lazim ne lazim e sadece vîtamîn bistênê, proteîn bistênê. Ra tama devê wî jî çêbe. Bi elmê ew jî elman dine. Vêga çawa zarok piçûkatî çê dibê nizanê biştexlê ne wa. Çima nizanê biştexlê? Çunku nizanê divê nebihîstiye. Divê biguhêrê, divê biguhêrê, bibihîzê û serê wî, muxê wî van tişta bi elmê, bi elmê têlê nêr hino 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 ev zarokê biştexlê. Tam jî bu qemî çê dibe. Yani zarok em bijin vê tişta tam bike yani. Ama wextê ku te tişt em jama tewsiye dikin mesela tişta zehf tevlî hevdû nekin. Yani sêvê bi tenê bidî de, şebeş bi tenê bidî de, xoxê bi tenê bidî de, mas bi tenê bidî de mesela. Tabi tişte hindik. Yani telê nêrt mesela zarok kêfa wî çi re tê? Kêfa wî sêvê re tê. Tê bê temam ez dixwazim ku hij mas jî bike ma mas naxwê. Ha tê bi hij sêvê kir temam sêvê hûr bike bêxe nav mas da. Nav mas bila wisa Wê bi elmê wê ama weke Deh tişta tevlî hevdû bike ku ew jî nizanê çi dixwe. Carê li me jî wisa dike nema ê mezin jî yanî tiştekî çê dike tu zanê çi dixwe na yanî ew jî tabî muhîm in. Û ji va jî min got yanî em ê jin xasa yanî em em doktoriyê vê dimêjin wextê zarok di muayîna wî de muşkil sorinek hebe. En telê nêrt kîloya wî ne wek em dixwazin a. Qama wî ne wek em dixwazin a. Gelişma zarok. Geşedaniya wî ne gorî we ye? Ne li gorî me ye. Em mutlaqa em binê vî de tişek heye. Em tehqîq dikin yanî mesela ama wextê ku ev tune bê bila hinekî dê bav jî rehet bin. Ku tu rehet berdê zarok tu zehf zarok bê. Di tiştê dî de jî zarok bî miqamî. Esla tabietê zarok em zehfê mezin em fêm nakin. Mesela em bêjin ê mezin wextê ku zarok bînê xwe çawa dike xwe weke weke wî dike. Belê weke zaroka tev dike. Na. Zarok hiç vê tiştê nake yani. Zarok zanê ku tu ne zarokî yani. Aciz dibe. Zarok ku dikeve ciyekî de te dî mezin te bara eleqe dike zarok rahatsiz dibe. Ana min ev salonekî mezin e, odekî mezin e. Zarok hate vir ku te pê re çawa hate odê te got o te xoş geldin te pê re muamele kir zarok xwe ji te dûr dike. Pê re eleqe neke lê binere piştî du deqe ew ê xwe nêzîkî te bike yanî. Di tiştna de jî uslûb yanî em bêjin usûl vana jî mesela em bêjin gorî adetê me kevin dîqat bikin însanê îxtiyar bi zaroka re weke zaroka xwe nake yanî weke mezinan pê re muamele dike. Rast e. Zarok jî vê dixwaze. Zarok zanî tu ne zarokî yanî. Erê wele. Ji van da tebî ji vir me ji van nuqta da jî mumkin e. Dê û bav ji doxtor ew kê bistêne, teqwiyê bistêne, îstîşara bistêne, herê pê re rûnê, biştexlê. Çunku tişt ne adet nê me nexweş hene ku dibê sebebêk zarok naxwê. Naxwaze bixwê. Rast e mamoste. Saeta we xweş mamoste em navberekî bidin, tu jinekî bêhna xwe bide, paşê em ê dewam bikin. Kerem kin. Saet xweş, deng li dinê be mala te ve bi rastî jî mamoste ez vî stranê gelek hez dikim. Ez barim navbera te stranê jî xweş e mamoste. Xweş e. Tê de cümlekî zehf xweşê min jî hebû tê de. Kêja mamoste? Bila te re bibîne. Bila min re bibîne. Wey ser çava ser sera mamoste. Mamoste em hinekî ji bo Yek zanîm qesta wê kiriye. Belê ew zane. Belê mamoste û hem bê hem em zanan e hem jî hestiyarî ji te de heye. Mala te ava mamoste gelek spas dikim. Mamoste ji bo tenduristî û geşedaniya zarokan rola xewê çiqas girîng e? Nek li ser xewê bikin. Bin. Rastî xew yanî ji zaroka re jî û ji însanê mezin re jî yanî weke avê weke xwarinê yanî bê wê çênabe yanî. Yanî bifikire însanekî em bêjin ser xwe bêjin. Em mesela 20 rojî em nerazin. Çiqa xewa me hat derziyekî îlacekî bidine me ku xewa me dûr bike. Yani ev insan yani mirov nikare tesewur bike kayê çi yê yani. Mamosta meriv birçîbûnê de tamîş dibe, tîbûnê jî tamiştibe lê ema Na yani mirov nikare tesewur bike yani. Te dî tiştine hene mirov nikare tecrübe bike heta hûn netîce wa bizan. Ev tiştekî wisa ye. Belê ya. Îdî xew em halo zanin yani xew het xasa vêga ê mezin em bêjin em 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 hew mezin dibin. Belê. Ji zarok heta ku mezin bibe xew jê re lazim e. Mesela misal misalekî bêjim. Mesela zarokek çê dibe ji lewma çiqa zarok piçûk bê ihtiyacayê bi xewê hê zehftir e. Zêdetir e. Belê. Em bêjin zarok çê bû pitik meha ewilî de ihtiyacayê bi xewê rojê çiqas e? Ji 12 heta 15 saeta ye. Yani nîvê nîvê umrê xwe dixew de derbas. Belê nîvê zêdetir. Me ji 12 heta 15. Zaten çawa ye zarok tu diyay wî şîr didê nema 5 deqa 10 deqa û dirazê. Belê. Di saeta dirazê careke dî 5 Yani ji binî paqiş. Şîr û ra ev biqam ya. Ne ne mumkin e binî paqişkê ji razê. Belê razê mamoste. Ev yew saya. Mesela farqa vê çawa dibînin? Zarok çêbû pitik çend çend kîloya wî çiqas e? 3 kîlo ye. Piştî mehekî kîloya wî dibe çiqas? Dibe 4 kîlo. Zêdetir dibe. 4 kîlo. Ji siya heta çara çiqas zêde bû? Ji sedî? Belê sedî. Sedî 33. Belê sedî 33. Tiştekî ne mumkin e ku tu tasewur bikî. Yani hala mehekî de hende mezmûn ne mumkin e. Ne mumkin e yani mesela em bêjin insanekî wekî em bêjin me bê wekî me mesela em bêjin kîloyê wî çiqas e? Kîloyê wî em bêjin seda. Belê. Tabiî xwarina xwe dixwe û di mehekî de sih kîlo dixwîne. Ne mumkün e. Yani bibire yani ne mumkün. Ama zarok re ev lazim e. Ji lewma zarok çiqa piçûk bê ihtiyacayê bi xewê zehftir heye. Û di xewê de jî dine nuqteyê muhîm hene. Yek deqena mezin bê. Çunku em vê jî zanin di xewê de û di tariyê de ev hormonê ku insan mezin dike ew dişixulî. Wextê ku rohnayî hebe bi roj bê zehf naşixulî. Yani ev jî nuqtekî muhim e. Te dît bêjin Tirkî ker bêje uyusun uyusun da büyüsün. Belê belê. Ha belkî zehf zehf zanim. Belê belê. Belê. Û nuqta dî jî em ser bağışıklık sistema zarok Belê. heta ku xwe çê bike xwe teqwiye bike ihtiyacayê pir xewê zêde heye. Mamosta hine dayik genelde vî gazinc dikin dibê zarokê me kêm radizê. Kêm dirazê. Belê. Yani heya em bêjin dibe yek mehî du mehî be ew normal e lê belê paşê xewan kêm dibe mevzu pitoka axivî. Belê. Hem em pirsa wî li te dikim yek jî yek û 500 salî şûnde heta 12 13 salî mamoste li wan da jî bi rastî jî wî pergala xewê û ne dirust e. Wî de jî gelek tengasî heye. Belê. Di vê de ev nuqta heye. Tabii du tiştê muhîm hene. Yani zarokekî ku dê baş xewa wî şikayet bike. Belê. Du nuqteyê muhîm hene. Ew jî mesela min got berê vê mesela weke mesela xwarinê û vexwarinê û dirêjbûn û zayîfbûna wî ya. Yani carna em bêjin zarok xewa wî baş e. Ama dê dixwaze zehftir razê, eh hindek dikir razê. Fakat du nuqta muhîm in. Zarok wextê muayene bû û em di muayena wî de di tehlîlê wî de nexweşiyek tune bê, divê dilê mirov rehet bê. A dua jî ihtiyaca xewê weke ihtiyaca xwarinê ya, her kes ne wekî hev e. Ez jê mezin re jî em eyn vê nuqteyê dibêjin. Em bên xew tiştekî wisa bir girîng e ku jê fedakarî gerek em wan nekê. Ihtiyaca te bi xewê bi heşt saeta hevê rojê, Tu nebî ez ê xewa xwe kêm bikim bêxime heft saet. Mirov tiştê dî karê kêm bike mesela. Yani ama ya ihtiyaca te bi heft saeta heye divê heft saeta razê. Te de ihtiyaca yekî 50 heye û 50. Gorî kesa diguhere mamoste. Ji zaroka re jî em bêjin. Zarok heye ihtiyaca wî 5 saet heye. 5 saet jê re bes e. Bila dê bav nebêjin wela kurê Ehmed 8 saeta dirazê ê min jî çima 5 saeta dirazê. Ne? Zarê xelqê. Ev qiyas di hemî tiştî de jî zehf ne baş e. Ana pêşa me di mehekî de em ê ji zarokek kevin îmtîhanê de. Belê. Ê filan kes hevqas çêkir ê em çima vî biqavîn çêkir. Ew her di her qadê de ye mamoste. Teala me yek û ne wekî hevdû ye. Em tev ji hevdû farq farqdîn e em Ev noqte yani demekî em geleka qebûl bikin doxtê ku doktor muayene kir tehlîlê wî girtin got nexweş yani tune yani sorunekî tune em bêjin. Mesela ez misale bêjim ev guatr hormonu Birê Abdullah, wextê zêde jî bişuxilê, em bên hîpertîroîdî. ye. Dibê sebebê çi? Ku însan kêm rast. Rast. Dibê însan huzûrsuz dibê, weke însanekî tiştekî daîmî siqintiyê wî hebin û tiştekî ve meşxûl bê xewa wî nayê. Û eksê wê jî wextê ku hormon xweşik neşuxilê jî dibê sebebê ku însan wilo tembel dibê, sist dibê, bê hereket dibê ku nerazî jî be ku daîmî di xewê de bê yanî. Wekê bi filan kes bê nika bi serê xwe rakim. Yani tamam ez sibê saet niha ra şiyar bûma ema heta yazdeha min kariye xwe ji nav cihaza rêxim. Tu can ewlûd bêjin. Ji vê wextê ku muayene bû, tehlîl bû, tehlîlê wî normal bû, bila dê û bav dilê wa rehet bê. Ne lazim em bêjin her zarok wekî em bêjin tişekî ji fabrîqeyê derket bê tev wek hevdu bin yanî. Cuda Yek cuda. ihtiyacayî 5 saeta heye, yek ihtiyacayî bi 7 saeta heye, hiç. Ji xeyrî van nuqta tiştên dî jî hene rastî. Ana heta ku xew çê bibe, te dî min got wekî mesela xwarinê wa. Adet neme, tiştên me xetalî hene, yanlış, dibe sebebê ku însan xweşik naxwî. Mesela em halo bêjin, zarok çima di wextê xwe de narazê, çima xweş narazê? Ê wextê ku li malê lampa te vekirî bin. Ano halo bifikire, dê bav dibe saet neh Dibêje kurê xwe dibê keça xwe dibê hetî derbasî ciyê xwe baraza. Ama lampê malê vekirîne, televizyon vekiriye. Her tişt vekirî. Û sofra li erdê ye, kêf û dîlan dewam dike. Ne wa? Zarok bira lê bê Zarok çê oda xwe difikire. Wî difikire. Ha. Bavê me û diya me li mutfaqê ne, ji xwe re diştexilin, ji xwe re televizyonê guhdarî dikin, ji xwe re filan tiştî dikin, heneka dikin. Na. Tişt na jê jî divê mirov mala xwe li gorî wa jê ew bike. Yani ez halo bêjim mesela em bêjin ne lazim e zarok niha razê bav jî niha razê. Ema mesela bav dê vê bike gorî vê planekî çêke tertîbekî çêbike. Tamam saet niha da ez ê televizyonê bigirim. Ez ê kitab bixwînim. Ez ê rajme pirtûka xwe bixwînim heta wextê min hat. De zarok jî deng neke yanî. Îro em bêjin oda xwe de dixwaze razê lampa wî girtiye ama lampa cihê pê ve vekiriye û dengê muzîkê tê û dengê xeberdanê tê, dengê heneka tê, dengê sifra tê, çayê tê, qehwê tê zarok narazê. Ev jî nuqte ne. Ê dua jî mesela mesela ev cihaz em bêjin tablet, bilgisayar û telefon û oyuncaq û vana jî pir muhim in yanî. Îro hale bifikira zarok Diya wî jê re dibêje heta wextê xewê ji te re serbest. Heta saet 8:59 deqa tablet destê wî de ye. Deyzê deyzê destê eqlî meşxûl e. Ê piştî deqekê her cihê xwe raz e. Narazî ev du saeta jî xewa wî nayê. Ji lewma jî yanî berê xewê jî mesela. Yanî em bêjin mesela mirov bixwaze zarok wextê xwe de razê. Ez cana vê henek kim. Ez bêm weke kitaba Îlaceke ku tesîra xewê bike tune yanî. Bêje zaroyê xwe nebê saet niha her raza. Saet niha tablet tune, televizyon tune, her oda xwe ser ciyê xwe. Ne xewa te tê raza. Xewa te nevê raje kitabekî xwe, pirtûkekî bê xwe xwe de bixwêne. Ez emîn im piştî nîv saetî xewa wî werî. Rast e mamoste gelek baş e. Belê belê. Nuqtekî dî mesela em bêjin. Carna dê bav bêjin em çawa jî dikin narazê. Pekî zarokê ku dereng raza ê çawa bê ê dereng jî şiyar bê. Ez vê dipirsim. Mesela çiqasî dirazê wala bê doktor bê dibê wala dibê saet yekê şêvê jî narazî. Ez dirazim ew narazî. Ez dirazim saet dua şiyar dibin hê ew jî şiyar e. Weke weke bekçiyekê. Wekî nehtorekê dibêjin mesela. Temam. Yanî tu dî cana mirov nikarê bi zorê bidê xelqê. Ama mirov karê bi zorê ji wa bisê ne wa? Tu nikarê bi zorê zarokê xwe razênî. Tu ê biceribêne ez dibêjim. Êvarê lê baskiyê lê neke. Kengî xewa wî hat bila saet siyê şevê razî. Ama sibehî heşta wî şiyar bike. Ha, ya girîng hişyarkirin e. Belê. Hişyar ke. Ne mumkin e. Siyê şevê dirazê. Kengî şiyar dibe? Yazdehê nîvro şiyar dibe. Ne? Belê. Ê wisa dewam bikî. Ez wextê ku ez yazdehê şevê yazdehê nîvro şiyar bûm. Mama bi têkilê xewa wî nebin. Têkilê xewa wî nebin. Bira kengê razê bila razê lê belê hişyarkirin bira bi destê we de be. Her sibeh wî heşta şiyar ke. Nebê ma ez ê çima şiyar kim. Cana dibê ma xoca ez ê çima wî şiyar kim. Dibistan tune, tişta tune. Ma yê çê cuhd. Ne bila herê hetê be herê cuhd a. Zarokê di saliye jî sê saliye jî saet heştê sibehê piştî tavê wî şiyar ke. Bila ne lazim e herê me kitêbê bixwînê, herê cuhd, herê dukanê na. Wî şiyar bike ku heşta ew zarok heşta şiyar bû ew ê piştî wextê nîvro esrê jî nekî razê, wê êvarê jî doxtê xwe de razê. Ha mamosta te got nîvro esrê ez jî servîsekî min got xewa nîvro yan esrê çiqa girîng e ji bo zaroka. Yani Yani tiştekî baş e an ne baş e wî jî. Ez halo bêjim. Belê. Êga zarok min got ya çiqa biçûk bê ihtiyaca wî bi xewê zehftir heye. Em bijî ji 24 saetan got yani mesela di meha ewilî de ihtiyaca wî bi 12 15 saeta heye û çiqa dibê malûme kêm dibê û nuqtê dî jî ihtiyaca wî em bên periyod. Em mesela ane ê mezin di stanê de karê rojê carekî razî. Em bi xwe jî ê mezin havînê çawa ye ihtiyaca me nîrokî heye. Ne em êvarê hinekî razin û nîvrokî jî em saetekî razin xêra Xwedê ye. Gelek baş. Xêra Xwedê ye belê. Xêra Xwedê ye. Ê zarok jî aslan çiqa biçûk bê em bêjin wexta em halo bifikirin zarokê yek mihî 24 saeta çend carê dirazê? 15 nîska 15 saeta. Ne ew saeta me ne deh cara jî dirazê. Belê belê. Em her carekî 2 saet 3 saeta dirazê. Belê. Ama çiqa dibê mesela em bêjin zarokê zarokekî 4 5 salî bê mesela ihtiyaca wî bi rojê çiqasî heye? Sê cara çar cara razî. Ê sibehê razê. Piştî saet xwarina xwe taşça xwe kir sibehê saet dora 11 û 12 ê razê. Piştî esrê jî razê, êvarê jî razê mesela em bêjin. Belê. Belê mamosta. Mamosta min hinek ji ser nexweşî ye. Û herî zêde nav zaroka de kîjan nexweşî heye, bi kîjan nexweşiyê tên li serî li we dixin em wisa bibêjin. Yani îro gorî demsala jî diguhere ez bawerim wisa ye mamosta. Belê belê yani îro em bêjin maluma gorî Li gorî bolge jî diguherê. Mesela îro Stenbolê me, mesela em bêjin Urfayê şixulî em bêjin li gorî bajara jî tebî diguherê. Şikayet jî ew in jî mesela. Şikayetê dêbava jî diguherê yanî mesela em bêjin li gorî bolgekî feqîr, bolgekî zengîn jî diguherê. Feqet em ha bêjin yanî em bêjin weke em bêjin ateş, agirê wan çêdibe, zikçûbûn, em bêjin îshal, amel, vareşandin, em bêjin kuxok. Evan û tijî evane şikayetê wek em bên muaqqet yani geçici ha mesela em bêjin û êdî jî mesela kêm jî tu bê qama wî kêm e an zehf dirêj e tu bê mesela kîloyê wî kêm in an kîloyê wî zêde ne an mesela wek em bêjin îştiha wî heye an îştiha wî zêde jî heye ew jî tu dî vanan van vanan bêjin tabii tiştê istisnayî hene wek em bêjin Tî zarok hene nobet derbas dikin, em bêjin weke em bêjin edrê derbas dikin. Zarokê ku em nexweşiyê kronîk em bêjin. Şeker heye, em bêjin epîlepsî heye, em bêjin nexweşiyê tibî hene ew jî hene yani belê. Belê. Mamoste em hinek li ser agir biserin, ser agirê zar û alava zara bisekinin bi taybetî jî ewa herdem jî çêdibe û malbat jî Li vir de gere çawa tev bigerin ji bo agirê zaroka kîngê bitirsin, hewceyê kîngê bitirsin, kîngê li serî doktor kin û yan jî nav malê de ku agirê û pitika wan yan jî zaroka wan derket û ew çareseriyê pratîk çawa bikin. Belê. Yani aslında agirî jî em ê bikevin û şikayetê dî jî di teva de jî dê bav yani ê ku bi zarok re eleqe dike divê zanibê aslında çi tehlîke ye çi ne tehlîke ye. Li ku derê rehesiz bibe li ku derê rehesiz nebe mesela. Ne Yani mesela em halo bêjin cana tên dibê filan şikayeta zarok çi ya dibê tu kuxê. Em bêjine dê em bên rojê çend cara tu kuxê dibê rojê carekî cara tu kuxê. Ne Em jî çi dibêjin? Em dê wele ku rojê carekî cara nekuxê ne sax e. Ne Rast. Zarok ku zarok ku sax bê rojê carekî di cara pênc cara nekuxê. Ne Yani dê zanibê çi tehlîkelî ya, çi ne tehlîkelî ya. Li ku bitirsê, li ku netirsê. Li kengî kujan şikayetê tê siyê şevê dev ji xewa xwe biqerê, dev ji îşê xwe biqerê. Tê zarokê xwe bênê doktor. Tê li ku dê mesela em bêjin tu nîv saetî jî derbas nakî ne? Yani nîv saetî jî derbas nakî. O tiştên jî heye mesela em bêjin bifikire. Bav li îş e, pîreka wî telefon dike, dibê em bêjin zarok vî miqamî bû. Ê bêje wela ka ecele nîne, ez varê zor me malê em êvarê bina acilî mesela. Mesela em bêjin ser agire bêjim. Ateşê wî wextê ku em bêjin hebit. Mesela zarok em bêjin serma girt. Em bêjin zikê wî çû mesela. Nexweşiyekî basît em bêjin serma girtibê. Mesela mumkin e rojekî du roja ateşê wî hebe. Belê. Mesela em ji ku ateşê netirsin? Em ji kîjan bitirsin em bêjin. Wextê ku çar saete carekî tekrar dikî. Na, çar saete carekî tekrar dikî. Sibehê te rabûyê ateşê wî heye te got tiştek nabe ez ê şurubekî bidimê de. Hê çar saet derbas te bû carekê dî derbas dikî. Dubare. Lewa. Artêşê ku ji du roja zêdetir derbas dikir. Ne wa? Got artêşê wê heye tamam ez ê dermanê artêş ez ê dermanê artêşê bidimê de ama bo roja siya bo roja çara dewam kir mesela. Çar saeta carekî dewam dike. Pê re pê bêhalî çêdibe yanî. Belê. Na tu zarok beliya. Em bêjin zarokê dî sê sal ya awaratiya dike. Hevgerî giran dibin dî. Ne wa? Dibêje wala sê roja Camêr qedehek jî neşikandiye ne? Belê rast e. Belê. Yani em bêjin nuqteyê dî pêre şikayetekî dî jî hebe. Ateşê wî heye ama pêre jî çi heye? Pêre jî dikuxê. Belê. Ne? Belê. Ev ya piçekî îşaretê ku em bêjin mumkin e zatûre bê. Jî û emelî bîye, îshalî bîye. Ateşê wî heye ama pêre jî varşandinekî zêde heye. Ev ya mumkin e Xwedê neke menejît bê mesela em bêjin. Yani ji var e yani şikayetekî dewam bike û fasla wê, aralga wê zehf zêde bê. Ne yani mesela dê wala ateşê wî çê dibe şevê dî dest pê kir tamam xwe kam te çend cara şirûb dayê di caran da. Sibê ez rabûm saet heşta hebû min şirûb dayê wala heta esrê çê nebû esrê careke dî çê bûm careke dî şirûb da heta roja dî îdare kir em got bêjviya min ditirsê. Ne yani ku ne zehf dû dirêj jî bê du roja sê roja derbas neke û pê re şikayetek dî başka tune bit. Şikayete teva jî em karin vê bêjin. Belê ew normal e mamoste. Em ê niha werin li ser çend pîle be ku yanî em lê bitirsin çend derece em bêjin. Beriya wî bira hevalê me stranek bibêjin pişt stranê em ê dîsa werin li ser agir bisenin mamoste agirê zarokan. Keçiş buna tez dinim Kılamanı serda dinim Çavên xwe te digerînim Bawer nakim te bibînim Çavên xwe te digerînim Bawer nakim te. Em agirê zaroka de mabûn û bibe çend pîle meriv bitirse. Di zarok di ateş de yani di agir de aslında pîle tenê ne pir muhîm e. Ne girîng e. Cana nexweşîn hene ne pir girîng in. Mesela grîp bûye. Yani em bêjin ew derece dibe çiqas bê 41 42. Cana jî nexweşîne pir tehlîkelî ne. Em bêjin menenjît e. Ama mesela agirê wî çiqas e 37 38 e. Ew wî de jî çêdibe mamoste. Çêdibe. Ji lewma yani derece tenê ne girîng e. Pê re şikayetê dî jî muhîm in yani. Ez lew dixwazim yani ê ku me guhdarî dikin. Yani ateş tamam ateşê wî heye zêde ye jî ama pê re şikayetekî dî heye tune. Tê kontrolkirin nayê kontrolkirin. Evana pir muhîm in. Tekrar dikim. Mesela ez bîsa dibêjim em bêjin em bên bademcik. Belê. Mesela bademcik zehf ew zêde dike. Yani agir zêde dike. Belê. Yani ku tam bademcik be heqeten di roja ewil sê roja ewil zarok ateşê wî agirê wî dibê 40 41 derece. Ama em bêjin li cem me tıbî olarak iltihaba bademcika zehf tehlikeli ye an ya guh ya guh pir tir tehlikeli ye. Ya guh weke ya bademcika agir zêde nakî. Ev ya nuqteya û ser mesela tirsê çawa em hal dibêjin vêga ateş agir mesela em bêjin dê vê zanibin yani ya dê bavê ku yê îlaç dinewa dewa dinewa şurûbê ku em îstimal dikin derece ku nîv di derece têne xwarê. Yani agirê wî 41 e. Te şurûb dayê da. Bu sîne. Bu sîne. Belê. Nakî 37. Ji lewma mesela em bêjin wextê ku pir zêde bê şurûbê bidî de Cilê wî serê rakê em bêjin bi ava cemidî laşê wî yani ava hinekî ew bijin karê mesela bijin serî wî bişûyê mesela avakî lê bikê. Vana belê belê vî miqamî. Carna mesela em bêjin ku stanê bê hundirû pir germ bê çekî derê xij derve vana jî pir muhîm in. Vî miqamî yanî. Mamosta ya girîng ew e ku meriv agirî bixe dakeve xwarê yan jî meriv sedemê bigere. Muheqeq sedem pir muhîm. Belê. Sedem pir muhîmtir e ama halo jî hem vêga ateş ez ji terefekî ve agir vücud xwe pê mudafaa dike xwe pê parêzê yanî. Vêga mesela em bêjin vücud vücuda me mîkrop digire agirê xwe zêde dike. Têxê 38 37 çima de ew mîkrop bê kuştin xwe jê xilas biket yanî. Yanî ji terefekî wekî çekekî me yî parastinê ye aslında. Ama ji terefekî ve ji zerar dide yanî. Wekî zanî ku mesela çi birê Abdullah. Diz ketiye nava mala te de dixwaze xwe ji diz xilas bike. Hicûmî diz dike ama wextê tu hicûmî diz dike çawa dike? Tu pê li pê zarokê xwe dikê tu piyê wî dişkênê. Rast. Tu televizyona xwe dişkênê. Tu gozgiraviya xwe dê. Zerar didê mala xwe jî. Yanî divê ew denge hebe. Yani tamam mesela em bêjin ateş kêm ke ama nebê ille bila ateşê wî em bêjin weke yê norm weke ne nexweş be yanî. Cana dê dibêjin çima berê ateşê wî 36 bû çira 37 e. Bila 38 jî bê qebûl bike yanî. Yanî muhim ew e ama cana jî tê zarokin hene mesela agirê zêde dibê sebebê hewale. Nobet derbas dikin. Yani ji ber vê nake jî mesela û terbê hinek jê ne wek hev in. Hinek zarok heye mesela agirê wî dibê 38, 39, 40 jî derbas nake. Ama zarok heye piçekî zêde dibê ji 37 bê 37 û nîv derbas dike mesela. Gorî zarokan diguhere. Meriv nebêje hûn nikarin bêjin 37 be normal e. Gorî hinekan normal e asayî ye, gorî hinekan ne asayî ye. Dibê wela agir heta vê derece zerara wê tune. Piştî vê derecê em halo dibêjin bi şekleke genel, bi şekleke am agir ku ji ser 130 niha derbas kir zerarê dê vücuda insan. Çunku vücuda insan vücuda me tev yanî xwîna me jî, gurçikê me jî, qelbê me jî, muxê me tev yanî aqlê me tev, hucrê me li gorî 36 û 37 derece Teala çêkirina. Bin vê jî çênabê, bin vê jî çênabê, zê vê jî çênabê. Ji lewma em dixwazin wê agirî bê nexwarê. 39 zêdetir naxwazin. Ama mesela bêjin zarok ateşî 41 bûye te şurûb dayê de hate 37 û nîva 38 û nîva jî sebir bike yanî. Ew jê dibê muhim e belê. Mamoste bi destûriya we ez çend pirsa û yê ku bînerê me ji me re şandiye ez ê wan te re bipirsim û pêşî silavê xwe ji te re şandim. Mamoste gotiye zarokê min û axaftina wî de hinekî tengasî ye dereng diaxife dê bi tirkî dibê konuşma zorlu dibê wî de heye ji bo wî. Konuşma zorluğu an konuşma dereng diaxivê. Got yan konuşma zorlu bize yanî zehmetiya axaftinê heye zarokê wî. Belê. Yanî rastî tu bûye tiştê bîm qamî tev divê muîne bin. Belê. Em halê vê vêga en tişta ku em serê kêm em mehzûn dibin ev e. Zarok di şertê Tirkiyê de wextê ku dereng dixebite diaxivê. Belê. Sebebê en muhim ku sih nakî. Sihbûna wî de so muşkile heye. Guhê wan de tengasiye belê. Guhê wî de teng ama aile vê ferq nake. Zarok jî nabêje wele sih nakim. Newa? Belê. Yani tu tiştekî tu kêm sih dike tu ferq nake. Heta ê mezin jî wextê ku ev sihkirin hin û hinek kêm dibê. Yani em bêjin ji sedî bûye 95 fark nake. Ji 95 bûye 92 hinû hinû kêm dibe. Ji lewma mesela em dibên zarokekî ku li gorî va zarokê dî axiviya wî texîr bû mutleqa divê em ok bikin. Em dereca guhê wî muayene bikin sihkirina wî baş e an ne baş e. Mamosta hineka da jî yanî ez çawa bêjim dereng diaxivin lê belê paşê diaxivin tengasî çênabe eva tiştekî asayî ye normal e an na? Ev ya pir normal e. Çawa em bêjin em halo dibêjin. Zarokê xwe te bire doxtor. Em halo bêjin. Zarokekî sê salî ya hêviya te jê çi ya? Tu dibê cumlê kun kirt Belê. bibêjin ha. Du sê du sê peyv. Belê ez tî bûme, ez birçî bûme, ya dê ez vê dixwazim. Na tu vê dibêjî mesela bavê min hat, diya min hat. Ema nabêjî. Em vê dibêjin. Doxtor wî muayene kir ku em bêjin gelişma wî normal e. Belê. Ev ya nuqta. Geşedana wî normal. A dua jî geşedana wî normal e li gorî yaşê siya. Ne wan bijin. Meyzandina wî, fehmkirina wî em ji lewma dibêjin ji xeberdanê ji axivîtiyê zêdetir fehm muhîm e. Fehmkirin. Ez carna vê dibêjin. Kurê te keça te nabe ya dê kevçî bide min. Temam nikare bijî. Tu jê re bije kurê min here ji mutfaqê kevçî beyne. Wî fehm dike. Fehm dike çê têne fehm dik sih dike fehm dike. Û diçe dîne. Em vê dibêjin em ji sihbûna wî fehm bin muhîm bin. Ji fehmbûna wî jî fêm bûn. Fehmbûna wî kê qerar bidê? Doxtor care qerar didê. Carna dê jî dibêje wela dibêm hera qedehê bêne diçe qedehê têne yanî mesela em bêjin. Piştî vana jî em dibên bilan weke normal çawa normal wekî mesela maraton meş ev maraton çawa insan heye ji em weke em bêjin 5000 metre divê birevê. Însan heye di sê metrê 3000 metrê ewil de xwe zehf westênê. Ê dua de xwe dike. Hinek jî tersê wê. Ew zarokê ku em lê nimêjinin yanî em bêjin çi kurt tekrar dikim. Sehkirina wî baş e. Fehmkirina wî baş e. Ema dereng diaxivê. Em lê dinêrin wextê ku tê çar salî pênc salî weke va zarokî ku zû xwe axivîne Weke hevalê xwe wekî wana belê eynî belê baş zeka waye sona maraton de ew jî hevdû re hatine. Gêjne hev. Belê em vê Gêjne muhîm e. Ema ya ku zimanê wî taliqê ku em bêjin Belê. ev tiştekî muhîm e. Dîsê jê doktor qerar bide yanî. Yani ev mumkin e bi vî zarokî re nexweşiyekî dî başqa hebe. Nexweşiyekî Ew îhtîmaleke din hebe, belê. Nexweşiyekî nörolojîk hebe. Em bêjin vî zarokî re tirs hebe. Divê vana bê kontrolkirin belê. Mala te ba mamosta pirseke din e jî û gotiye û pitika min kolîk e û bi şev em qet ranakevin ji bo wî em çi bikin û silavê xwe jî ji we re şandiye mamosta. Ez jî pirsa ev lê dikim. Kolîk bebek herhalde. Kolîk bebek, kolîk bebek em jê re dibêjin. Xwe Teala sebrê bidîte. Mamosta sedema wî çi ye? Sedema kolîkê vêga em halo zanin. Belê. Vêga însanê mezin xwarinê dixwe ya. Belê. Çawa ya? Dirûnê, şipiya dimênê, ser xwe digerê, hereket dikê. Halo bifikire birê Abdullah. Te xwarina xwe sibehê xwar û di ser zikê ser pişta xwe dirêj kirî. Tu xwe hîç narûnê jî heta nîvro. Nîvro jî xwarinê dine te heta mexrebê jî tu li dirêj kirî. Belê. Bifikire zarokê dimê nikarê xwe bi qul bênê jî yanî. Yani ev insan êşekî, sanciyekî, gazekî zehf sıkıntı çêdibîne. Ama tebî zarok tev ne weke hevdûna. Ji dema ev qolîk weke dora heta mesela em bêjin şeş, şeş meha wa, ji şeş meha ku zarok karê rûnê, an piştî sê meha karê wilo xwe ser xwe biguherênê. Ha tevgerê wî zêde be, ew jî kêm dibe. Muhîm e, divê de ev muhîm e. Em dixwazin zarok muîne bê, nexweşiyekî wî tune. A dua Ev zaroke hey qolîk xaseten iltîhaba di rê idrarê de pê re tune bî. Di gurçikê wî de idrar rê idrarê de di rê mîzoka wî de iltîhab tune bî. Em dixwazin ji vêna mutleq emîn bin. A dua jî carna zarokin hene di roviyê wa de nexweşî hene. Belê. Îdî ev nexweşî mesela em bêjin kengî belî dibê bi çûkatiyê de bi qolîkê belî dibê. Belê. Yani halo bifikire alerjiya wî li qarşê madekî nava şîr de heye. Ê mesela em bêjin alerjiya wî li qarşê hêkê heye, diya wî hêk dixwê, ew hêk bi şîrê wî derbasî şîr dibe û derbasî bebek dibe, zikê wî, barsaqê wî pir pir têşin, qolî çêdibe. Ji va tişta wextê ku em emîn bin, em ê gaz damlasî bidê, nuqtekî ji bo gazê bidinê de û em ê bi piçekî sebirlî ba. Em dibêjine wana ke berê ku berê doktor bike ereba xwe li dora mala xwe çar tura pêş tura bavêje ku baş e hênû ke were cem me. Wala mamoste lewkê min jî kolî ku mixabin gelek pêvajoyeke zehmet e Xwedê sebrê bide we em wisa bibêjin. Mamoste û du deqê me maye pirseke kin heye gotiye û bikaranîna antîbiyotîka ji bo zaroka tengasiye an na. Pirsa me yê dawî ji xwe. Rastî em halo bêjin yanî antîbiyotîk îlacekî lazim e. Belê. Ama cihê xwe de. Cihê xwe de. Ez halo bêjim te serma girtiye, te grîb girtiye. Hîç fayde antîbiyotîkê tune. Antîbiyotîk te girt, tu bê fayde tune ama dîsa ji heft roja bixwim. Ê sêm ha zarara dibidê te. Yani em bêjin te zarok zikê wî diçê, zikçûnekî ne mîkrobîk e, ne hewceyê antîbiyotîk e. Ku tu antîbiyotîk nediyê te ji ber xwe ve baş bî. Ji lewma em dibêjin yanî antîbiyotîk kesînlikle dê û bav ê ne doktor bê nikarê vê qerarê bidê. Nikarê bêje wela ateşê wî 37 derece bû, 38 derece bû demek ihtiyaca antîbiyotîkê tune. Ama wextê ku 41 bê divê antîbiyotîk na. Mumkin e nexweşiyekî pir tehlîkelî bê ama ateş zêde neke ihtiyaca wî bi antîbiyotîkê hebe. Mumkin e di guhê wî de îltîhabek hebe pir ateş çênake ama zarar dê guhê wî mumkin e zarar bidê mixê wî, zêhne wî jî. Divê ev însan ne hefteyekî 20 roja sê roja antîbiyotîk bixwe. Ama ez tekrar bikim Zarokek ku em bêjin serma girtiye, grîp bûye, bûye nezla, ihtiyaca wî bi antîbiyotîkê tune, şobê ketiye, tê du roja sê roja ê ji xwe ve derbas bê, ê baş bê. Avê bidiyê, lê binêre, xwarina wî xwarina wî baş be, tiştê pişilayî, mast bidiyê de mesela. Ama tu antîbiyotîk tu bidiyê ku ne lazim bê, tê lê binêrê ew em bêjin grîba wî derbas bû, tê lê binêrê emelê wî derbas bû. Carna tê cem me, yanî em bêjin zarokê me, zarok bê wela barsaqê wî, rûviyê wî xira bûne, doktor bê wela sê meha baş nabin. Ê sê meha çunku antîbiyotîk îlim vê dibêje, tib vê dibêje, zerara antîbiyotîka sadece ser barsaxa heta sê meha ancak xilas xilas dibe. Ne lazim e ku em bêjin îlahî zarok vara şê, ne lazim e îlahî zarok ku em bêjin zikê wî biçû yanî. Zerarekî ku tu nabînî ama barsaqê wî çawan zerar bînî yanî. Mamosta saeta we xweş, mala we eva mêvanê me îro pisporê nexweşiya zarokan Doktor Birêz Maruf Çelîk. TRT Kurdiyê de. Ji bo agahiyê te jî gelek spas dikim hêvîdar im bînerê me jî feyde girtine û em bijin gorê wî jî tev bigerin mala we we saeta we xweş û em bijin lingê we sax bibin heta li vir jî hatin gelek spas dikim û orkestra me stranbêj Fatma Işık deng û dilê te sax be mala te ava muzîkçerê me Alî Ekber Ergün Muhammed Ridvan Irga Sayim Erten mala we ava Saeta we xweş be gelek spas dikim ji we re. Belê bîne nez mixabin em îro jî hatin dawiya bername xwe. Hefta dinê dîsa heman saetê de em ê li pêşberê we bin. Heya hefta dinê bibînin di nav xêr û xweşiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Ez maşiqê lê lê kurkeleşê way way. Ez aşiqê.